Guhdarên delal, xwişk û birayên ezîz, ez bi navê Yesû'l Mesîh dixwazim dest bi wê waza bikim û bi navê Yesû'l Mesîh ez li ber we digerim, ji we rica dikim. Gelê Kurd, gelê min ê histûxar, baş guhdar be. Wexta ku Îsa Mesîh hate dinê, Ji tu kesî re negot ku ez we dawetê ola Cihûda an ola Xiristiyanan dikim. Lê belê wî em mirov dawetî xwe kirin yanê got werin ba min. Ew di gotina xwe de dibêje ya hemû kesên westiyayî û bargiran werin cem min û ez ê rehetiyê bidim we. Û em Kurd bi rastî jî li aştî û rehetiya rasteqînî digerin. Lê belê em digerin û nabînin. Em wê aştiyê di nava olan de digerin û ol û olperestan çavê me kor kirin û nikarin wê aştiya rasteqînî bidin me. Lê Îsa Mesîh ne ol e, ne jî serokê olê ye. Belê, xwişka min a delal, birayê min ê xoşewîst, Îsa Mesîh xilaskerê dinê yê tekane ye, yê yekane ye. Ji ber wê yekê em dilê xwe bidin wî û bi dil û can hûn niha guh bidin tiştê ku ez ji we re dibêjim û qirara xwe di hizûra Xudan de ne bona olan lê bona Xwedayê ku hûn afirandine û bona xilaskerê dinê yê yekane Îsa Mesîh bidin. Xwestin û dua û rica min ji bo gelê min ê stûxwar ew e. Ez di qewlekê xwe de dinivîsim, dibêjim çavê we kor kirine, belê hişê me mor kirine, dinya me teng kirine, rê li me şaş kirine. Guhdarên dela ne wisa ye, rewşa me Kurda ew e. Belê çavê me kor kirine, hişê me jî kor mor kirine, dinya jî li me teng kirine, rê li me şaş kirine. Lê belê Îsa rêya cenetê ye. Gelê min, divê tu wêya baş bizane. Îsa Mesîh ji we zaf hez dike, xweze we azad bike. Gelê min, dilê min, hemû xwişk û birayê min, hûn guh bidin gotina Îsa Mesîh, ew gotina Xwedê ye, bimbarek e, bêxeta ye. Ew ji te re jî dibêje, Îsa re bawer bike, dilê xwe ji wî re veke. Ji ber ku tu jî mîna min, mîna hemû mirova ji Adem û Hewayê tê û em zarokê wan in, wan guneh kirin û wan bilindahiya Xwedê, ceneta Xwedê ji ber gunehên xwe wenda kirin. Lê gotina Xudan de em dixwînin, dibêje ji ber ku berdêla gunehê mirin e, yanê cehnem e. Lê belê xelata Xwedê di Xudanê me, Xilaskerê me Îsa Mesîh de jiyana bê dawî ye. Te fêm kir guhdarê delal. Berdêla gunehên me ku em hemû gunehkar in, mirin e, yanê cehnem e, agirê dojehê ye. Lê belê xelata Xwedê ne di olan de lê belê di şexsekî de, ew şexs jî xilaskerê dinê Îsa Mesîh e, di xilaskerê me Îsa Mesîh de jiyana bê dawî ye. Û gotina Xudan dibêje. Mizgîna ku me ji Xwedê bihîst û niha têdigihînin we ew e. Xwedê ronahî ye û di wî de qet tarî tune. Ger em paydariya me tevî wî heye bibêjin û di tariyê de bimeşin, em derew dibêjin û rastiyê nakin. Lê belê mîna ku ew di ronahî de ye ger em jî di ronahiyê de bimeşin, bi hev û din re paydariya me hebe û xwîna Îsa Mesîh me ji her gunehê ve paqij bike. Ger em bibêjin ku gunehên me tune, em xwe dixapînin û di nav me de rastî nabe. Lê belê ger em gunehên xwe mikur bên yanê qebûl bikin, bona ku gunehên me ji me re efû bike û me ji her xerabiyê ve safî bike, Xwedê dilsoz û dadmend e. Ger em bibêjin ku me guneh nekiriye, em wî haşa Xwedê dikin derewçîn û di me de gotina wî nabe. Yanê mizgîna Îsa Mesîh ji bo hemû mirovan e û Xwedê dixwaze ku bo xatirê Îsa Mesîh, ji ber ku Îsa Mesîh li ser xaçê bona gunehê min û te, guhdarê delal, bû qurbana pîroz, wî curma gunehên me da û Xwedê ew qurbana pîroz qebûl kir. Ew ji mirinê rabû wî mirin û guneh û îblis mexlûb kir yanê bindest kir û roja sisiya ji mirinê rabû ew bû rêya mala Xwedê yanê rêya cenetê. Wexta ku em tobe bikin, gunehên xwe eşkere bêjin, bêjin ya Xuda, ez gunehkar im, min guneh kir li dijî te, li dijî te sûc kirim û ez bawer dikim ku Xelaskerê min Îsa Mesîh curma gunehê min daye, bi navê Îsa Mesîh ya Xuda ez ji te rica dikim, gunehê min ji min re bibexşîne û dilê xwe ji Îsa Mesîh re vedikim, ya Îsa Mesîh were dilê min û min ji bin hukmê guneh xelas bike û ji te re şikir dikim ku te curma gunehê min daye û te gunehê min bexşandiye ji min re û wê çaxê Xwedê gunehên te guhdarên delal efû dike û te qebûlî Mala xwe yanê cenetê dike, tu digihîjî jiyana abadîn ya herheyî. Rêya cenetê ew e gelê xwişk û biran. Wexta ku em bavê me û dayika me yê yekemîn di baxçeyê cenetê de bûn, wê çaxê hîn guneh tune bû û ew tevî Xwedê bûn. Lê belê gava ku wan li dijî Xwedê guneh kir, wan ceneta Xwedê wenda kir. Û Îsa Mesîh ji ber wê yekê hate dinê. Hate dinê ku me dîsa bibe ceneta Xwedê ya ku ji ber gunehên me wenda me wenda kiriye. Û ez dixwazim ku niha we re qewlekê bixwînim, piştre jî dîsa waza xwe bidomînim û we re li ser bûyerekê zaf girîng biaxivim. Ey gunekar were ba Xudan êdî bes e tu nereve. Ruhê Xudan dixebite, xweze te jî dilgeş bike, dilgeş bike. Ey gunekar were ba Xudan tu dilê xwe ji wî re veke. Ew jî dua te qebûl dike, gunehên te efû dike, efû dike. Ey gunekar were ba Xudan Îsa Mesîh te dawet dike. Tu dilê xwe ji wî re veke, ew gunehên te ef dike, te ef dike. Ey gunekar were ba Xudan, were ba wî û tobe bike. Êdî bes e, tu metirse, Xudan te jî dawet dike, dawet dike. Guhdarên hêja, ez dixwazim bûyerek berî gelek salan bûye, bûyerek xiroşî û şaşbûnê dide mirov ji we re bibêjim. Berî gelek salan ji welatên rojhilatê li welatekî du birayên xwe û exlaqên wan ne wek hev in dijiyan. Yê ku civan bû û her roj araqê vedixwar û her gunehî dikir û bona ku gunehan berde di dilê xwe de tu xwestekekê piçûk jî nedidît. Bi kurtayî jiyanek bi zebûnî, ketî û xerabî didomand. Lê birayê wî yê mezin jî zilamekî bona jiyaneke ji Xwedê bitirs, dilnizm, qencîperest bijî, xwe bi baweriyekê rasteqîn û tu carî ranaweste dabû destê Xwedê. Ew bi jiyana birayê xwe ya ku ber bi têkçûnê ve diçe dikesirî. Her çiqas di nav hêsrê çawan de bona ku dev ji vê jiyana gunehkarî berde li ber birayê xwe digeriya jî, yê din guh nedida wan gotin û libergerînên wî. Lê li dijî vana xwe Hincirandina ji aliyê beden û ruhê ve didomand. Hema hema her roj bi vê jiyana xwe yî ketî heta nîvê şevan dijiya û qerfê xwe bi duayên birayê xwe dikir. Ji ber ku birayê wî bona wî ji dil û can lava ji Xwedê re dikir. Dîsa şevekê birayê mezin li malê tenê li benda vegera birayê xwe bû. Bihîst ku bi hijdîn li derî dixin. Hema baz dide û derî vedike, derî vekirina wî û ketina birayê wî yê dikeve hundir dibe yek. Birayê wî ji tirs wec zer bûyî bi hejînê kincên wî di nav xwînê de. Ji birayê xwe yê mezin re, Min xelas bike, min veşêre li pey min in. Min zilamekî kuşt. Li xwînê binêre avayê xwîna wî, dibêje. Birayê wî bi gotina gelo ez çawa bikim û wî veşêrim ku bila tu kes wî nebîne difikire. Hezkirina wî yê ji birayê xwe tiştekî ecêb e. Hema birayê mezin kincên birayê xwe yên bi xwîn li xwe dike. Kincên xwe li wî dike û wî li oda kêlekê vedişêre. Paşî bîstik din polês dikevin hundir. Di nav hev de avayê. Mîna ku em fikirîn ew mal e. Dibêjin û ber bi birayê mezin ve diçin û bi tundî li wec û kincên wî dinihêrin. Yek ji wî re pirsa Mêrkuştûyî? dipirse. Ew persivê nade. Polêsek bê sebir vedigere yê din û ma tu çima? Dipirsî. Qence tu nabînî kincên wî di nav xwînê de ne? Were! Em wî girê bidin û bibin, dibêje. Paşê kelemçê li destên wî dikin, di rêyên tarî de derbas dikin û li girtîgehê wî davêjin hucreyekê. Siba par bona ku wî bikişînin pirsiyarê dîsa tên. Lê ew jî tenê persiva ez dizanim ku ez ê ji wî sûcî bimirim. Hûn daraziyê çiqasî zû bînin cî dê bona min ewqasî qenc be dide wan. Paşî çend rojî wî dibin dadgehê û wî derdixînin ber dadrês. Dadrês li kincên wî yê bi leke dinihêre û hewceyî şahdehan nîne. Bûyer bi eşkeretî xuyanî dibe, dibêje û ji gumanbar ve dipirse, Gelo parastkirê te heye? Na. Dibêje, Ma tu naxwazî xwe biparêzî? Gumanbar bi dengekî xurt û ji xwe ewle bi gotina Na, ez naxwazim bersivê dide. Dawiyê bêsûcbûna ku di çavên wî de ne fêm nekin, serê xwe bi erdê ve xwar dike. Darazkirinê diqedînin û ceza kuştinê didin wî. Darazkirê bi bêdengiyek li benda mirinê disekine berî ku bête înfazkirin du sê rojî tiştekî ecêb dibe. Darazkirî dibêje ku ez dixwazim biaxivim û reca dike ku bila serkarê girtîgehê were heta cem wî. Dema serkar dikeve hucra wî darazkirî bi gotina, Ger hûn bixwazin daxwaza dawîn ya mirovê ku mehkûmê mirinê ye bînin cî û qenciyê bikin ji kerema xwe kaxêz û pênûskê bidin min reca dike. Ez ê nameyekê binivîsînim û mor bikim. Ma hûn dikarin di hizûra Xwedê de sozê bidine min ku hûn ê wê nameyê venekin û paşî mirina min bişînin navnîşana ku ez dixwazim? Bawer bin ku têkiliya wê xwesteka min û nêta xerab qet nîne. Sibê dê ruhê min hilkişe hizûra Xwedê. Di saetên xwe yê dawîn de ez tu carî derewan nabêjim. Bi nêrînên pirsiyar li wecê serkar dinihêre û li benda persiva wî dimîne. Serkar bi balkêşî li wecê darazkirî dinêre ji gotinên wî nakeve şek û şibhê. Dilê wî xwestekê darazkirî red nake. Wekekî darazkirî hemûya canê xwe dabe wê recaya, hal û rewşa wî wisa bi aramiyê ye ku çavên wî mîna nûrê dibiriqin. Serkar xwestekên wî bi destê xwe ve tîne û dide û jê re divê dilê te rehet be. Ez ê xwesteka te bînim cîh, dibêje. Êvarê pavanê ku tête ber hucrê bi bêdengî nameya ku wî nivîsandiye radihêje. Şevek derbas dibe, şevek wisa ku bona hin kesan bi aram, bona hin kesan bi jan, bona gelekan jî bi guneh. Bona darazkirî jî şevek bê xew, lê belê şevek bi aramiyê ve tijî. Ew li ber bêdawîbûnê wekî ku dinyayekî din temaşe dike çok şikandiye. Berbang davêje û rojekê nû dest pê dike. Mirov dîsa mîna her rojî bi karên xwe ve diçin. Yên ku wî dibin mirinê jî. Paşî saetekê her tiştî bûye û qediyaye. Di navberê de demekî kurt dibûre, nameyê yên kuştî bi karmendekî re dişînin mala birayê wî. Zilamekî ciwan ji tirsê wec lê nemayî derî vedike û nameyê destîne. Wekî ku name bi xeletî hatibe, bi nêrînên şaşbûyî û tund demekî dirêj lê dinihêre. Ya dawîn muhurê vedike û nameyê dixwîne. Nişka ve bi jan dinale û dest pê dike û di nav xanî de digere. Hemûya bedena wî dilerize û bi dengekî bilind hawar û feryadê dike. Gelo di wê nameya ku ew zilamî ewqasî bi jan û êş digemirîne çi hatiye nivîsîn? Ne zêde, tenê sê çar gotin. Sibê ez bi kincên te bona te dimirim. Tu bi kincên min ve min di bîra xwe de bîne û jiyanek rast û pîroz bijî. Birayê te. Ez bona te dimirim. Li ber wan gotinên ku heta kûraniya dilê zilam dixebitin û wî berdidin nav jan û êşan dilê wî yê ku bi guneh û tirsê bûye mîna kevirekî wekî rûnekê dihule ew hevoka ku birayê wî nivîsandiye bi dengekî bilind bi feryad û qêrînê dîsa dixwîne, Ez bona te dimirim. Dibe ku hîn nemiribe bona ku birayê xwe xilas bike bi lezî ji malê derdikeve û direve û diçe girtîgehê. Li wir wî disekinînin. Ew bi heterê xwesteka xwe yê di dîtina serkar dibêje. Bi lavaya wî nikarin û wî dibin cem serkar. Dema serkar hevoka Ez bona te dimirim dixwîne, bi toqînê diricife dema dengê yê ku miriye di guhên wî de diçinge bi nêrînên zexm û aram demekê li ber çavên wî xuyanî dibe. Demekê nikare ji ciyê xwe ve rabe. Paşê bi xiroşeyek mezin nameyê ji dadrêsê re dibe. Dadrês jî wê dixwîne û dest pê dike û bi sûcê rasteqîn dikişîne persiyarê. Ew hemû jiyana xwe yê derbasbûyî kuştina ku kiriye reva xwe û Bêdeng mayîna xwe yî bi rêz bê rêzî dibêje û bi gotinên min bikujin, min bikujin ez ji we rica dikim berdin ku ez bimirim bêdeng dimîne. Lê belê gotina yê ku gotiye gotina ku ez bona te dimirim ji dadrês re gelekî pîroz xuyanî dibe. Qurbanekî ewqasî mezin ne qurbanakî derbas dibe û winda dibe ye. Dadrês bi şaşî li zilamê ciwan dinêre, difikire û dibêje ku ew zilamê ku hezkirinekî ewqasî mezin tête tête hezkirin, nabe ku têxin girtîgehê û wî bikin mehkûmê mirinê. Ji ber ku birayê wî bona gunehê wî canê xwe daye. Ya dawîn zilamê ciwan name di destê wî de efûbûyî vedigere mala xwe. Bi dilekî bi tumî poşman bûyî tobe dike û bangî Xwedê dike, hêstiran dirijîne û li ber Xwedê digere. Ya Xudan, min bi gunehên min re nekuje. Ma yekî din bona gunehê min nemir? Bona ku ez li dijî gunehan bisekinim hêz û sebrê bide min. Min liyaqî li xwe kirina kincên yê ku bona min miriye bike. Bona ku ez wan ji hemû gemariyan biparêzim alîkariyê bi min re bike û min ji her gunehê ve biparêze. Paşî wê rojê ewqasî diguhere ku hevalê wî wî nas nakin. Çawa ku ji dil û can e lê belê dîsa di nav wan de mîna beyanek e. Di destpêkê de hevalên wî yê kevin çawa bixwazin ku wî wergerînin jiyana wî yê kevin jî lê ew bi nermî û şêrînî wê persiva vebirî dide. Ez nikarim bi van kincan werim ji ber ku birayê min tu carî nediçû cihên wisa. Paşî ku hevalên wî hêdî hêdî dîtin ku hemû tahiba wan vala diçe, dev ji wî berdidin. Hinekan bi tumî wî diterikînin, hinekan jî bi hurmetê li kincên ku li wî ne dinihêrin. Tenê jiyana wî ya guheriye temaşe nakin û ew jî beşdarî wê jiyana paqij dibin. Salên wî bona Xudan bi xebatê ve derbas dibin û tabên wî li ber Xwedê zadekî zêde dide. Rojekê bi giranî nexweş dikeve. Êdî roja ku her du bira di bêdavîbûnê de her tim bi hev re bin bêne cem hev tê. Dema birayê piçûk dimire, li gor xwesteka wî kincên birayên wî li ser cesedê wî dixumînin û wî dikişînin gorê. Nasên wî yên ku hînî mihana wê ya ya kûr dibin, tu carî wê bûyerê ji bîr nakin. Guhdarên xoşevîst, çîroka me li wir diqede. Em heyranî hezkirina birayê mezin dibin. Ji ber ku hezkirina wî ji birayê xwe yê piçûk re tiştekî şaşkir e. Ji ber ku me hezkirinekî wisa gelekî kêm dîtine. Me çîrokê bi miraq û eleqeyekê mezin heta dawiyê guhdarî kir. Em dikarin di wêje ya dinê de sê çar çîrokên mîna vêya bixwînin. Em dikarin rastî çend kesên ku bona bira an jî hevalê xwe yê zaf bi rûmet cesaretî mirinê kirine bibin. Lê belê ez dixwazim bala we bikişînim bûyerek ji vana hemûyan zêdetir me eleqeder dike. Îsa Mesîh ne bona birayekî an jî dostekî lê li dijî wê yekê di oxira gunehkaran û neyarên ku jê dikerihin de canê xwe feda kiriye. Dibe ku em jî di oxira zilamekî qenc an jî armancekî bilind de ji xwe fedakirinê re amade bin. Lê Îsa Mesîh bona kesên nankor, xwedî ezitiyê, sextekar, çikos, teral, zexel, çavnebar, xayîn, şerkar, di soza xwe de nasekine, zinêkir, kufrbaz, bi gir û kîn jiyana xwe de ew wisa dibêje. Ez ne bona bangkirina rastan, bona bangkirina gunehkaran hatim. Adem û Hewa tenê ji ber bêîtaetkiriyekî xwe ji bexça Adenê hatin qewirandin yanê bexça cenetê û jiyana xwe yê bêdawî winda kirin. Em jî li dijî Xwedê ne tenê carekî, bi carên bêhêjmar bêîtaetiyê kirine û dikin. Barê me yê gunehê zaf giran e. Bi hêz û tahba xwe ji gunehên xwe paqijbûna me bêîmkan e. Rewşa me mîna birayê ciwan yê ku di çîrokê de derbas dibe ye. Divê em ji dadiyê, daraziyê û mirina abadîn ve bitirsin. Bila tu kes nebêje ku dê Xwedê çav li gunehên min bigire. Xwedê her tiştî dibîne. Di çavên wî de her tişt eşkere ye. Ew ronahî ye. Tarî jî nikare xwe ji ber wî veşêre. Lê belê Xwedê bi zanîna bê çaretiya me Îsa Mesîh bi xilaskerî ji me re şand. Ew çawa ku bê sûc bû lê barê gunehên me hilgirt ser xwe û berdêla cezayê me da, di nav xemên bi toqîn de mir. Bê cihêtî kirina ol, ziman û nijadê di oxra hemû mirovan de canê xwe da. Bona me mir, bona te û bona min guhdarê delal. Dema dadrêz hezkirina birayê mezin dît, jiyana ku wî daye li dêvila jiyana birayê ciwan hesiband. Birayê ciwan efû kir û serbest berda. Xwedê ji wî dadrêsê dinyewî hîn jî seratetir e. Ji tu yekê ku Îsa Mesîh bi xelaskerî û bi xwedanî qebûl kirine re darazî nîne. Xwedê li dêvila hemû mirovan darazî kirin û kuştina Îsa Mesîh qebûl û tesdîq kiriye. Paşî mirinê di roja sêwemîn de bi vejînandina Îsa nîşanî me daye ku hemû karên wî kirine ecibandiye. Mixabin, gelekên mirovan yên bi nav xiristiyan in jî qet giringiyê nadin hezkirina Mesîh û mirina wî yê qîmet lê nayê birîn. Heta bi gotina ma tu carî dibe ku mirovek li dêvila mirovekî din ceza bikişîne û bimire? Mirovên ku dilsozî îsan e piçûk dibînin. Bi gotina hûn ewlekariya xwe bi mirina Îsa ve tînin û heta ku dixwazin gunehan dikin qerfê xwe bi wan re dikin. Xwezîka kesên ku wisa diaxifin pîroziya kincê bira fêm bikirina. Îsa Mesîh li vê dinê jiyanekî paqij, bêhîle û gemarî ajot. Her gotin û kirina wî, bi rastî û hezkirina wî ve tijî bû. Heta neyarên xwe jî bi qenciyê ve qebûl kir. Îsa Mesîh kincên me yê gunehên yên gemarî li xwe kirin û kincê xwe yê paqij û bê leke jî emanetî me kir. Kesên ku vî kincî li xwe dikin berpirsyarek gelekî mezin û pîroz jî digirin ser xwe. Ji ber hezkirina xwe yî ji xelasker re dixwazin ku mîna wî bibin, mîna wî biaxifin, mîna wî bikin û mîna wî hez bikin û bi wî awayî wî ji xwe re mînak digirin. Hezkirina Xwedan bona wan ewqasî mezin e ku bi tu qîmetên dinya dinyevî ve nayê miqyasekirin. Ma gelo ev mirovan bona ku bi wî avayî bijîn ji ku derê û ji kî hêzê distînin? Îsa Mesîh mîna ku me di çîrokê de xwendin tenê kincên xwe yî paqij ji me re hiştiye nemaye. Paşî mirina xwe roja sêwemîn vejiyaye. Ji kesên ku wî bi xelaskerî qebûl kirine re ji hezkirina xwe, rastiya xwe, qenciya xwe û pîroziya xwe jî dide. Ew ji mirinê ve derbazî jiyanê bûyne. Dê zor û tengasiyên ku yên li pey Îsa diçin jî bibin. Lê belê Îsa Mesîhê li dijî mirinê serfiraz bûye heta dawiyê ya rê bi wan re ye. Îsa wisa dibêje, Ji teriyê teng ve bikevinê, deriyê ku dibe mirinê fireh rê jî berfireh e. Yê ku dikevin wê zêde ne, lê belê deriyê ku dibe jiyanê teng û rê jî sixlet e û yên ku wê dibînin zaf kêm in. Belê jiyan. ji bo jiyanê. Ez hêvî û rica dikim guhdarê delal ku berî li ber wê hezkirina bi rewnaq şîroveyekê bikin dûr û kûr hûn bifikirin û wê hezkirina bê mînak bê bersiv nehêlin. Hûn dizanin ku niha Îsa Mesîh ji we hez dike, ew dixwaze jiyana herheyî ya abadîn bide we û gava ku hûn dilê xwe bo wî vebikin, hûn jî dikarin bêjin jiyan ji bo jiyanê. Belê, jiyana Îsa Mesîh ji bo jiyana te ya ku mehkûmê mirinê ye. Îsa Mesîh bona gunehên me mir, hate binerdkirin û paşî sê rojan vejiya. Xwedê hezkirina xwe bi wêya îspat dike guhdarê delal. Hîn gava ku em gunehkar bûn, Mesîh di oxira me de bû qurban. Îsa di oxira her kesî de mir, da ku yên dijîn êdî ne bona xwe, lê belê bona yê ku di oxira wan de miriye û vejiyaye bijîn. Mirovê nû yê li gora Xwedê hatiye afirandin li xwe bike. Xwedan Îsa Mesîh li xwe bikin ku hûn jî ji agirê cehnimê xelas bibin. Gotina pîroz dibêje kûçik û sêrbaz û zinaker û mêrkuj û pûtperest û her kesên ku ji derewan hez dikin û dikin li derve ne. Daraziya dawîn bona yên ku xêra Xwedê red dikin, guhdarên delal, li derve di dojehê de ezêb kişandin e. Yanê yê ku Îsa Mesîh qebûl nakin, ew li derve dimînin. Li derve an jî li hundir ma em li ku derê ne? Ew pirs îro jî tête pirsîn ya girîng jî ew e. Ji derve tarî ye. Li wir yên bê bawerî bi bêdawîbûna xwestekên xwe ve dijîn. Her tiştê ku li derve mirinê, tiştê ku li hundir jî şabûna pîroz tîne. Ji ber ku gunehên yên ku li hundir in tête efûkirin, kêfxweşiya wan î pîroz heye. Di hundir de aşitî, mînetdarî û dilgeşî heye. Ji ber civaka ku Mesîh bi xwîna xwe ve xelas kiriye li wir e. Heçiyê ku li derve ne yên ku xelasiya Xwedê pêşkêş dike red kirine û li dijî wê bê pirsiyarî xebitîne ne. Yên ku li hundir in zêde bi dadiya xwe ewle nabin û bi hemû sûc û gunehên xwe tên ba Xilasker Îsa Mesîh û xwe di xwe di dadiya Xwedê de disitirînin. Kûçik û sêrbaz û zînekar û mêrkuj û pûtperest û her kesên ku ji derewan hez dikin û dikin li derve ne. Yên ku xwe disipêrin dilovaniya Xwedê û bi kêfxweşiyê xilaskerê xwe bilindtir dikin jî di hundir de ne. Ew bi xêra Xwedê kêfxweş dibin. Wê gavê du koma mirovan heye û dê her du kom jî abadîn bimînin. Lê belê dê yek di hundir de yê din jî ji derve bimîne. Ma tu dixwazî tu beşdarî kîjan komê bibe ya guhdarê delal? Biryar dayîn di destê te de ye. Bi xwesteka te ve hatiye berdan. Mirovên ku abadîn helaq dibin dê vêya bi xwe hilbijêrin. Divê ev biryara ne paşî mirinê lê berê berî mirina. berî mirinê li yanê li vê dinê bête dayîn. Îsa Mesîh belê te dawet dike û dibêje were ba min. Ma te qirar ji bo Îsa an li dijî Îsa daye? Yên lanet lê bûyî ji cem min herin nav agirê abadîn ku ji bona Îblis û milyaketên wî amade bûye, dibêje Îsa Mesîh. Ji ber çi? Ji ber ku ew ên hezkirina wî, daweta wî qebûl nakin, dê roj were ji devê Îsa Mesîh Wê gotina bibihîzin, Kî ku Îsa Mesîh qebûl neke, cihê wî cehnem e, mirina abadîn ew e. Gelê min ê stûxar, bi rastî ez bi dil û can ji we hez dikim. Ji ber wê yekê ez bi navê Xilaskerê xwe Îsa Mesîh li ber we digerim dîsa. Ez we dawetî olê nakim. Ez we dawetî Xilaskerê dinê Îsa Mesîh dikim. Mîna ku we bihîst, em hemû gunehkar in. Bê alîkariya Îsa Mesîh em nikarin ji gunehê xwe xilas bibin. Û curma gunehê me jî cehenem e. Lê belê Îsa Mesîh bona gunehê me bûye qurban. Niha wisa dua bike, Bo ya Xilaskerê dinê, Îsa Mesîh, ez gunehkar im. Bi hemû gunehên xwe têm ba te. Dev ji gunehên xwe berdidim. Tobe dikim. Bawerî bi te tînim ku te li ser xaçê curma gunehê min daye. Tu ji mirinê dîsa rabûye. Ez ji te rica dikim ya Îsa Mesîh, ya Xilaskerê min, were dilê min. Gunehê min ji min re bibexşîne. Ez te re şikir dikim ku te ez bexşandim û te curma min hilgirt û te ez ji mirinê xilas kirim. Niha heta hetayî bila bilindahî ji navê te re be. Ya Xudan, ji min re alîkar be ku ez di wê dinya bi guneh û gemar de jiyanek pîroz bona bilindahiya navê te bidomînim. Amîn.